Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş ve bînerên hêja dîsa di bernameyeke din de dîsa jî li ber siya xewna Qamişlokê dîsa jî di germa dilê Qamişlokê de em li hev dicivin. Şêro Dalînî, helbestvanê Kurd, Ronas hûn her du jî bi xêr hatin dîsa. Yanî ew dîsa ji bo Ronas bûne ji bo te bû. Lê ez pir kêfxweş bûm Şêro tu jî hinekî wisa xwe rehet bik û em ê wisa gurmînê ji şeva Qamişlokê bînin û em ê bi bi rihê xwe, bi dilê xwe, bi hinavên xwe, bi xewnên xwe gişa wisa bi hev re bikin dest û bira dirgehê Qamişlo xinî şev. Dîsa jî hûn bi xêr hatin. Em ê dest bernameyê bikin lê di bernameyekê de Rona Seger vê bîra te wisa me bi lorê dest pê kir me got belkî tu ji me re dergehekî veke. Hê? Ka em wisa bikin dîsa bê Xwedê belkî ferecak li me ve bê îşev. Fermo. Bijît, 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 bijît. Wey tu sax bî. Xwe ji me aciz neke. Hinekî germ e lê dîsa jî dilên we yên germ rastî şêro yanî ez carna ne carna bi rastî jî ez nikarim wisa bibêjin kêfxweşiya xwe bînim ziwan. Hevdîtina van xortên ciwan piştî dûrbûna ewqas 20 salan ez têm û ez li pêrgî vê kurmanciyê dibim, vê herikînê, vê xeyalê, vê dilsoziya vî zimanî re. Salên destpêkê şêro tên bîra te? Salên zanê çawa mamosta niha nikarim bêjim destpêka êşa Kurda yan jî êşa ciwanan û. Ev tevliheviya hanê ez bawer nakim dest pê ku û dawiya wê jî nîne yanî. Yanî hema wilo ez çawa bêjim niha ez karim wilo girêdanekê jî ji çawa li strana û li cîrana û li kolana û li cihê kar û ev qas hemû nav hev de yanî bandora xwe lêkî dikin. Dibin destpêk bi hev re. Hemû bûn destpêk. Xweş bû eva ya. Lê meselen bêjin çend salî bûyî meselen wexta cara pêşî li ber û helbestekê dinivîsîn û taybetî ca bi kurmancî. Cara pêşî tê bîram ABCya kurdî min ji ji jina pa xwe xwest wêna zanîbû ez 15 salî bûm. Ji hinkê ve ez ABCê zanim lê piştî re yanî projeya helbestê û çawa tê xwe binivîsênê û hevalên xwe binivîsênê û kolana xwe Evana pişt re hatin yanî sal ew bi xwe nayê bîra min lê hema min nedît ev helbest wilo li ber destê min in yanî. Kesê meselen destpêkê te ji war dixwend û te hewl da vê tecrûba xwe wisa war parve bikî no? Hevalên min bûn yanî ê hevalên ên xwendinê bûn ê ê kolanan bûn ê kesên malbatê bûn yanî ev bûn kesê ku yanî bandora wan jî li me hebû. Ji min re ez ji we re Piştgirî. Ezmûnekê de ji we re piştgirî jî hebû. Ev bûn yanî kesê li civakê ne li dordora me ne yanî ev. Belê. Kam guhdarî bikin şêro? Belê. Tora xelat. Dilê te bi ha. Mecbûrî tune yî dikare ana bê naz naxwî. De fermo. Navê helbestê pêşî ji min. Tora xelata te. Belê. Ne ya te ha. Rê rê ayim jê. Tora xelata te bû. Tora xelata te bû girî bû kezên te şor dikir. Têkçûnên beravokê sêwî û gêj diman, ji gotinên xwe re dibûme kurd. Tora xelata te bû zarokekî sêwî li gundan bêmal û parsekê ken kirim. Laşekî mêrikî me di bin demana xwe de, di kavilên çareyên min yên sar de, tenê hêviyeke min biçîne, awireke barkirî sozeke derew vede, vede û dîsa here, here û destekî din bi min bikêşe, yekî din di aseyên şîniyê de dîr bike, ji gavên min bêweş bike, ji xwestekên ter bavêje, ji ezmanê dila sor binrax bike. Ez ê bextê xwe yê reş ji milên bêhişiyê bavêjim û ji te re bibêjim, Ez siwarê xewna kerejiyayê me di gewdê gola xwe ya sor de digevizim. Ez pekrewanekî neveşartime. Çi bikim? Keysa kela min li finasên sîpetiya te nayê. Ev dever ne qada bazirganan e. Ez gotinên xwe nafiroşim. Dev ji kenê bêhişiyê berde û were, were di gerdena vê sibatê de. Di zîvîniya heyva beloq de li pişkokên min yên kat bigere. Te çend ji yên ku ji temberîka te re xewnan dirêsin, xistine nîşana xwestekên xwe yên har de. Te li gorî xwe çi xewn bijartiye û hunandiye? Ez ê çawa sînorên çîniyên xwe yên guneh bi gavên xilûxavî li şûna xwe bihêlim? Dikim ku xwe ji mîratên çevên te yên kal dîl bikim, guhdariya girgira gera rojên giran bikim. Û stêrên çevên te yên tal li ser gewdê xwe pûç bikim û bi razîbûnê bipêjim. Xwe nespêre xewa payîzê û bi lez were, were ji qurçika dilê min bîna te tê. Ji tîna awirên wê xelkîno dibim mij û tev li hev dibim, dibim dû û nema bi ser riya vegerê ve dibim û dibim straneke bi şewat jî. Her bijî. Dest xweş. Dest xweş. Şêro helbest beriya her tiştî ev helbest nû yî ya kevn e? Ev Yani li gorî tecrûba te bê nû yî yan kevn ne behsa 50 salî dikim. Belê. Na na nû ye ne Nû ye. Yani mehin ya? Na lo yani sê sal. Sê sal. Belê. Wek projeya nivîsandinê min nû nivîsandiye lê birîn belkî kevn bi êşeke kevn e. Lê mesen tiştek gelek cara bala me ro dikişîne. Belkî me ev pirs nekiribe jî tu caran yanî em dibêjin. Ana wexta mesen ez ji mêvanê xwe re dibêjim, ez dibêjim helbestekê ka ji me re bixwîn. Mebesta ku em dest bi xwendina helbestekê. Mesen ê helbestvan ya ê ku mêvanê min wexta ku dest pê dike helbestek heyî di serî de. Radijî wê dest bi wê dike. Ew çi sirra wê li ba te? Yanî te dî îca carna ji me dipirsim mir ma kîjan xweş dibê na gîj zarokê min in. Îca hinekî derew tê diheye baya. Erê ji bawer minek derew tê diheye lê Ya herî şêrîn ya ku herî nêzîkê min ya herî wilo bi muzîk ya herî wilo yanî ya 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 herî şêrîn ber dilê min ez wê dibijêrim bi rastî yanî bê ku şelafî û bê ew. Yanî ev bû a ku te xwest mesen destpêkê. Erê ev bû a. Vê ce wilo hêdî hêdî tên xwarê. Belê. Ê bi rastî jî xweş bû. Spas inşallah. Yanî destê te xweş bi rastî. Yanî ne min destpêkê jî min got yanî ez pir wilo kêfxweş dibim. Ez wilo van bêhnan, van rengan, van derbirînan, van xeyalan. Tiştekî di te yê dijî heye. Divê ez behsa wê jî bikim. Ji ber mesela stranê jî heye. Rastî ya na? Strangotin ez ê çawa hinekî wilo kurtasî bêjim. Di Stranên Kurdî yê ku ez li gelkî li ber wa dimam ew ew stran bi xwe jî hevalekî min jî kolanê bû bi xwe gelekî bandor min kir ji aliyê gotinên Kurdî yên kevn yên ne li ser zimana yên ne di kolanan de yên ne di mala de wana ez ber bi helbestê bêhtir kişandim. Ve ji helbest û stran bawer dikim yanî cêwî hev ji hev nabin yanî. Yekî stranbêj yanî na na nakeve serê min de ku bibêjê ez dikarim helbestekê bibijêrim û li li gorî civakê divê divê helbestê bişopînê û divê divê helbestvan vê ez dikarim wilo jî bêjim ne ku yanî helbesta binivîsînê yanî divê di serê xwe de helbestvan vê ji bo bijartina strana ji bo bijartina gotina kurdî di di mêjiyê Nifşên nû de ji ber stran di di hemî qurçikê civakê de heye, di hemî malan de di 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 herê ku derê di herê stran heye. Vêce ev barekî dibêjim piçkî giran e jî ji bo stranbêja ji ber di dirajine gotina kurdî û digerînin yanî. Ji ev ez girîngiyeke gelekî mezin dibînim. Şopa wan, tesîra wan, pirsa perwerdeyê, xasan di rewşa îro de em bêjin medrese bi tune be. Yanî ne di rewşa îro bi xwe de mebesta me a em tê di jiyan û çi bi serê me hat. Helbest bi berî bibê stran û tevî ku bibê stran jî ew xwe jî dibistanek ji bo zarokan ji bo Ji denga kê tesîr li te dikir ji bo destpêkê? Wek deng Wek deng ez ge yanî ne wek deng tenê ez dibijêrim wek wek Hunermend em bêjin bi giştî? Na na wek wek ji hêla gotinê ve yanî gotinên stranên kî bandor min kirin. Ê yekem Nemir Mihemed Şêxo bû. Wekî din jî gelek alî guhdar dikim ji wan Haco jî bi rastî. Ev in yanî êgo êgo ez gelekî bi bi helbestê stranên we ez razî me. Yanî bala min dikişîne. Yek ew yanî te tiliya xwe bi xwe danî ser birînê yanî ha ji ber Mihemed Şêxo bi rastî jî di pirsa hilbijartina helbestê de yanî Mihemed Şêxo nikarîbû helbestekê hilbijêre ku ne yanî em bêjin guncîn. A bi rihê wî re, bi awayê fikirîna wî re. Yanî bêyî wê pir zor bû ku bikaribe bibêje ez ê vê helbestê yan aheng yan muzîk yan jî stran yan jî bi dengê xwe. Yanî ev sirra Mihemed Şêxo bû. Sirrek mezin bû. Yanî te bi rastî te tiştek got kêfa min pir jê re hat. Erê ewa yanî ez yanî helbest wilo ye tu rajê. Gotina gelekî erzan tu li muzîkê bar bike yanî kes napejirîne yanî zarok jî qebûl nakin û civak. Erê ew jî û mesela ê hunermend divê navê çi yanî dengê xwe bikar bizan bi çawa bi kar bîne. Yanî di wir de jî mesela peyva û hilbijartinê alîkariya gelekî dike. Muzîk ji bo gotinan hatiye yanî tu gotinan tu li muzîkê bar dikî muzîk ji yanî karê wê ye ku gotinê bigihîne ne ne. Şêro ana em bibêjin ev ên nifşê we û ên ku em bibêjin bi taybetî ê danûstendina te û li gorî stranbêjiyê û hunermendên me yên neh yên derdikevin. Di baweriya te de helbestê dixwînin? Yanî helbesta nivîskî ha mebesta min. Ne em bêjin ez dostê te min helbestek dayî te min gotî ka belkî tu bistrê. Tiştekî wisa heye. Yanî gelek cara gazina dikin ku te dî em bêjin ji taybetî ji nûjeniyê û ji em bêjin şêwazên tê nivîsandin û belkî yanî hayê wan jê heyî tune li vir ha mebesta min. Li vir dijim heke heke hebe jî gelekî kêm e. Nizanim carna jê ne ez wilo ji hevalên xwe re kesên ku ez wan nas dikim kesên yên helbestvan bin ez dibêm xwe bigihînin stranbêja yan jî kesên stranbêjin çend hebe ez wan nas bikim ez dibê xwe bigihînin helbestvan yanî kesên nifşê me yê hevalên me. Bes ez kêm dibînim yanî nizanim nizanim ji ber çi ye. Hinek jê tên dibêjin mesela gotina kurdî ji ber tîpên wê em nizanin û dibistan û erebî ne û nizanim çawa ne. Ev na tev baweriyan pê nayê. Divê divê stranbêj yanî karê wî gotina strana kurdî. Lê bigere xwe biwestîne kîjan jêr munasib e, kîjan dengê wî tê, kîjan ruhê wî tê. Îcar ew te behsa Ehmed Şêxo kir yanî ew Sirra Mihemed Şêxo di wir de bû ha yanî bibêjin yanî Mihemed Şêxo di cih di wexta helbest dixwend dizanî bavaya jêr dibe yan nabe. Ne ji bo ku helbest xurt yan ne xurt e. Ne ji bo xwe Mihemed Şêxo. Tişta ki his dikir ku ev a wî ye. Ev bi wî re, bi rihê wî re, bi dengê wî re, bi hebûna wî re, bi xewna wî re guncaw e. Ew pir balkêş bû. Ka fermo em guhdarî bikin. Helbesteke. Tê çi me bixwîne ana? Gava kutubê. Gava kutubê. Fermo. Gava kutubê neynûkên gotinên min nebire, şimala wêrekiya di çavên min de gurtir bike. Gava ku tu bê neynûkên gotinên min nebire, şimala wêrekiya di çavên min de gurtir bike, kelegermiya min ya ku ji gijbûna te zaye, ya ku li ser te û ji te dilerize, ya ku ji çûyîna te û pê ve ba bi gorê oxira te dike, di kesereke xiloxavî de min nekuje. Gava ku tu bê, beytikên di paşila min de bi mêbûna xwe kedî bike, bi kêsekî bilîsa kulan bilîze, wan fêrî vejîna jiyanê bike. Gava ku tu bê, sayî bibe, gotinên xwe li kevanên tirsok nepêçe û rojiya xortaniyê di kêferata gihandinê de sûcdar neke. Ez ji pêsîra dengvedana tîpên te dipişkivim, ji hevîrtirşê dengê te re haveyn im, semyan im. Ma tu nizanî sîxurên gotinan ji kengî ve davkan li ber min vedidin? Ma tu zanî ji par û bive ne yek salî me, ji nêza dîtina te re bêweş im, bêhiş im. Û ji xwe gava ku tu tê, gava ku tu tê bi her hilmekê ji te bi kulman keserên di kolanên çareyan de bi ser mê dikevin, di qirika ku ji nû ve dipişke di bin volkanên herijî, gava ku tu tê, dikim ku darê pişta gotinê qop bikim û ji xwe gava ku tu diçe, Gava ku tu diçe, bayê kur tiliyên min ji pel û pênûsê tazî dike, zimanê min ji gotinê dibirêje, wan ji min diweşîne, tazî dimînim û xwe jî tevlî şewata gotinê dikim. Bijît. Dest xweş, dest xweş, dest xweş. Belê, belê, Ronas, newestiyayî. Rastî? Ka ez ê jî min jî wisa kurt in ha êm dige tu pir nawest ha hema di ser çav rêzin. Vê şevê. Vê şevê bi dilxweşî. Vê şevê bi dilxweşî babelîskên bêdengiya te himêz dikim. Vê şevê bi dilxweşî babelîskên bêdengiya te himêz dikim. Guldankên bêrîkirina xwe di destên te de dipeyivînin. Guldankên bêrîkirina xwe. Bi pirsên heyîn û neyîna te dest bi rêwîtiya sirûdên xwe dikin. Bi pirsên heyîn û neyîna te dest bi rêwîtiya sirûdên xwe dikin. Xwîna min kalan e, xwîna min xewna te jî xincer e. Xewna te. Navê min, navê min Kovan e. Navê te Dîlan e. Û geh jî huner e navê te. Belê. Wey tu her bijî. Îca Şêro yanî ev mesela stranbêjiyê jî ez dikim û nakim ez nikarim hinkî derbas bikim. Hat zanin zê qurka te bigirim. Ka em tişkî guhdarî bikin û fedî nekiyen. Ha stranekê. Îro ez ê Dîn û reban bend û benî. Derya xema ew kore pêre çûm binî. Pirzan min çawan Walda bi xwe dijmin çinî. Pirzan min çawan Walda bi xwe dijmin çinî. Hin jê dixwest dijmin ciza kulmak neda. Wey destê te sax be, wey tu her bijî. Stranbêj rihê me, çirt nabêjim. Na lo carna hevalên min wilo henek nadikin divê divê qasî tu têra xwe piçekî yanî hinekî şelafîna carna dikin divên divê tu têra stranê jî dikî yanî. Û stranê te bi xwe hene te carna hewl dayî? A a stranê min Min di albûm hene. Di albûm. Bi navê te ne Şêro Dalînî. Min guhdarî nekirin. Li Ewropa peyda dibin? Di li Ewropa di ya malperê re ez bawer dikim te guhdarî kirî lê te ji bîr kiriye. Na lo. Belê. Kîja ji wan? Di albûm berxê bava bû a niha zeviyek evîn e. Tamam tamam hat bîra me rê. Helbestek te jî hebû. Erê ya Mahabad. Mahabad. Erê wallah rast e. Bes nav nehat bîra min çi ecêbî ha. Ji xwe pirsek haçma. Îf pir xweş bû. Ka em hev vegerin helbestê îca. Ma te got cîranê hev in ala saz cêwîn in te got. Cêwîn e bê hev nabêjin. Ka dest pê bikin. Sibe helbestek ne gelkî dirêj e. Belê. Sibe min digot sibe ez ê gazinên xwe bi welatekî re parve bikim. Min digot sibe ez ê gazinên xwe bi welatekî re parve bikim, sibe ez ê têra xweziyên xwe yên bêguneh li çavên we bibim mêvan. Sibe ez ê hewl bidim ku xwe bi şîretên pîrejinan û bi keserên kûr yên kalan hilmeke hênik diyarî xulmaşiya we bikim. Sibe, sibe ez ê nema kelegermiya xwe di rûyê xwe de binixumînim, nema hestên qaçax di bin tabloyên sar de ji ronahiya gavên çûyî veşêrim. Sibe, sibe ez ê ji her xewekê re helbestekê nivîn bikim û bi her mizeke çixarê re di gola çavên we de kûrtir herim û welatekî ji xwe re bistînim. Dest xweş. Şêro di aliyê helbestê de em bêjin yanî cîlê we, nifşê we têkilî çawa in li gorî baweriya te? Li Rojava ha mebesta min. Em ciwan in, em gelekî germ in. Têkiliya me gelekî baş e yanî carna jê di rojên Rojên ku em malê bin, rojên çile mesela şevên dirêj. Carna jî em bi deha kom dibin. Vêca dibê şer û pevçûn û helbest û stran û baş in yanî ez karim bêjim ne tenê em kesên ku bi nivîsandinê mijûl in kesê xwendevan ev ji ji deh sala vir ve belkî bêhtir jî gelek bûn yanî cana jî hinek hene tenê dixwazin werin guhdar bikin yani tenê dixwazin wilo ji xwe re li teniştekê rûnin û û xorta nas bikin û ji xwe re li helbesta guhdar bikin li strana guhdar bikin ev kesê wilo gelek hene ne tenê kesê ku bi helbestê mijûl in yan jî bi strana wana. Guhdanek gelekî baş heye, ciwanên me ta radeyekê gelekî guh didin ziman û hêvîdar im hîn jî demên pêş de yanî ji aliyên medya ve û ew jî li ser vê alî bisekinin ji ber ku gelekî girîng e. Guh bidînê. Guh bidin. Û di warê çapê de? Çap parastgeha ji kefeya vana me me li Şamê me çap kir dest yanî hê 2011 de bû. Piçekî hinekî zehmetî hebû bes çû qediye yanî. Hêvîdar im yanî vê demê pêş de yanî belkî ji aliyê çapê ve gelekî karên hêsan bên kirin û Hêsantir bibe. Em hêvîdar im yanî. Niha jî bawer im hêdî hêdî çê dibe yanî. Hêm nedîtiye niha di va pênc salê dawî de çar belkî ev yanî du sal sê sal niza proje nîne ne çap kirî niza kesî gazin nekirine nizanim çi mesele. Û di mesela ma pirsek wisa bê kirin yanî li ber dest ji bo çapê hene helbest. Ji min re yanî. Yanî li ber li ber çapê yek heye niha. Yani tişkî wisa fikirî ku tu çap bikî. Erê ez heye negahê asta çapê lê tişkî gelek li ber sêm heye yanî bes hîn jî li vê biçekî. Hîn jî em wa vedigerin û wa serrast dikin û Û di warê serrastkirinê de mesela carna alîkarî lazim dibe? Erê bêguman ev xortê me hevalên me vê gunha mişter got bi deha milev dirûnin yanî ev in. Ji ji aliyê rêzman ve hinek bi rastî geleke xwe xwe westandine. Ez karim wek mînak bêjim hevalê me Şepal Hêvo, mamosta Qadir Egîd, Ciwan Nebî ev xortê hevalê me Hekîm Silêman Azer, Dildar evana hemû jî bes cana jî tenê yek lê vedigerî temam ser rast dî yanî. Wîn jî em jî hêdî hêdî ser ew dibin cana jî em jî gelek şaşiyan derbas dikin. Ew alîkariya me yanî bi xwe nav hev de yanî alî rastkirinê bes ev in ev kesê me hevalê me ne yanî. Belê belê. Kazî xwe ji vê jî xelas kim. Ne bêje. Ji bo îcar min dest bi guvaştina te bikin. Belê. Vê şevê, vê şevê Xwedawendan ji te re digotin em ne xwedawend in. Vê şevê, vê şevê xwedawendan ji te re digotin em ne xwedawend in. Em Dicle ne, Dicle. Pêxemberan ji te re digotin em ne pêxember in, em Dicle ne, Dicle. Helbestvanan ji te re digotin em ne helbestvan in, em Dicle ne, Dicle. Vê şevê. Vê şevê ez jî ez jî ji te re dibêjim ez ne Ehmed im, ez Dicle me, Dicle. Spas ji we. Spas be mamoste. Belê belê. Ka fermo rehîm. Fermo ji bo hîna kelame hênik nebe hema wilo pê bizeliqî erê. Ka te çi hilbijartî? Ji min navê wê bêje. Şivanên xewnana çavên min. Belê. Şivanên xewnane çavên min. Çavên min. Belê, fermo. Gav bi gav Gav bi gav li çûyînên xwe li bêşensiya xwe dilikumim. Gav bi gav li çûyînên xwe li poşmaniya xwe li bêşensiya xwe dilikumim. Dilê dayikê êşahî, xwişkên min yên ji bav, miqerisiya bav û ba keserên ji agir dajo. Bîna lawntoya min ya ku ji pêşî Ji navê wê min hez dikir. Hevalên min yên dûr dikevin, ber bi jor de dûr dikevin, ber bi aliyan de. Û serê min yên ku serê min yê ku her li buharan bi sozên nuh dixebite, yê siwarê ewran, şivanên xewnana çavên min. Ji mêj ve gavan dijmêrin, hêlîna hacî reşkane destên min ji gazinan. Her roj, her roj diderizin xewn bi zingilên welat ve pariyek nanê tisiye welatê min. Belê. Spas. Sax be. Ka ji me pişkî behsa zaroktiya xwe bikirim. Li ku bû? Zaroktiya me ez karim ez bêjim nebû yanî. Nizanim ji ji nizanim ji Qamişlo ye, nizanim civak e, nizanim nizanim yan gerek wilo bê yan jî divî ba wilo bê nizanim zaroktî tu çayê nayê bîra min. Tê bîra min 15 saliya min û nizanim qey wilo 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 divabû ez ez xwe binivîsim ez xwişkên xwe binivîsim diya xwe bavê xwe binivîsim hevalên xwe wilo nizanim milo min got qey şensê min wilo ye nizanim zarokatî mixabin nayê bîra min. Û li Qamişlo bû? Li Qamişlo. Kîjan taqê? Qamişlo li Qenat Swês jêr bêjin. Qenat Swês. Navekî ne xweş e kî fam jêr nayê lê. Gerek navekî xweştir bane lê. Piştî 15 salî û piştî ew tiştên ku te gotin ez naxwazim dubare bikim. Tu dûrî Qenat Swês ketî? Wek dûrbûna bi gavaz dûr neketim yanî. Wekî dî ez carna jî ez gelekî xwe dûrî Qamişlo dibînim. Niza çima. Qamişlo giş. Qamişlo tima ya. Na taram gelekî piçûk e yanî. Ez gelek cara jî dûr dikevim. Nizanim. Nizanim li êşa digerim. Piştî derketinê wisa pirsa bêrîkirinê dirêj dike. Na na cê de min şêrîn e wekû yekê bêriya zarokeke xwe bike ya herî biçûk şêrîn mesela yan jî bêriya hevaleke xwe ya herî nêzîk bike di cihê de yanî wilo. Naxwazim dûrî Qamişlo bikevim lê car car na wilo. Şêro îro em bêjin têkilî çawa ye? Yanî piştî van du sal û çend mehên dawî yên şoreşa Sûriyeyê û em bêjin Rojava û guhertinên ku hêdî hêdî di vê coxrafyayê de dest pê dikin. Yanî mesela helbestê, mesela stranê, mesela yanî rewşenbîriyê, mesela giştî yanî ên ew beşên ku bi van pirsan mijûl dibin di vê çarçeweyê de çawa yên bêjin têkilî li gor baweriya te? Yanî mesela ûjdanê miletan, mesela em bêjin hewldana hilgirtina êşê, yanî pirsgirêk jî pir in û em bêjin hêvî jî pir in û ev ev nakokiyên ku îro rû didin. Niha nikarim bêjim ev rewşa li Rojavayê Kurdistanê û li Sûrî bi giştî û li Rojhilata Navîn bi giştî nikarim bêjim tenê bandora xwe li yekê helbestvan dike mesela. Bandora xwe heya li axê dike, li heya li daran dike, li malan dike tevî ku ji hesin in. Li muzîkê dike, li hemû li hemû beşên jiyanê beşên jiyanê. Em jî yek ji va kesan e yanî car carna em jî mixabin em di cengê de ne, di êşa de ne, di nav xwînê de mesela û gotinê me bi êş in yanî bi kuştin in. Û rewş wilo ye hêvîdar im di demeke kurt de ew rewş wilo zelal bibe û ev bandora ne baş ser xelkê re bê. Yanî ne tenê kesê di Rojhilata Navîn de ji bo mirovayetî timamî êşeke ne baş e bawer im. Ji hêvîdar im yanî di demeke kurt de ev êş ev ev nexweşî ye. Meselen yanî di heman çarçeweyê de Em bêjin kesên ku di nav de dijîn û em bêjin bi hunerê, bi peyvê, bi afirandinê, bi dahênanê mijûl in. Yanî di baweriya te de wê bikaribin meselen vê rewşê wek awayek em bibêjin afirandin pêk bînin di helbestê de, di romanê de, di çîrokê de, di hunerê de, di stranê de. Yanî ev hala ku îro heye. Yanî em bêjin wek wexta ku em jî endamek bin jî ê vê jî vatê bi êş, bi derd, bi kul, bi xewn, bi xweşî. Yanî hûn kêlîkên ku hene rê însanan. Ey bêguman dizanê çawa yanî ez karim bêjim di teqê yanî di di yanî heke helbestvan bê wê di helbestekê de heke eger derhêner bê wê fîlmekî yanî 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 xwe nagirê ev ev êşa wilo gelekî dijwar e bawer ke yanî cana jî ne tenê êş xwe yanî kêfxweşî jî zû derdikevê êşa gelekî dijwar zû derdikevê ez gelkî nêşim ez nikarim nêzîkî pel û pênûsê bibim ez gelkî ne kêfxweş bim ez nikarim yanî di rewşeke gelkî normal de bê nayê bîra min bi rastî di ji hemû aliya ve diteqê di yanî heke ê ê kî heke şervanek bê Wê tê wê rajê tifinga xwe heke yanî ji hemû aliyê ve naxwazim bijimêrim bê ev kes di teqê yanî xwe nagire yanî. Yanî mixabin tevî ku êşeke dijwar e jî lê bawer im yanî heya niha jî kesên helbestvan, kesên stranbêj, kesên şoreşger babetî vê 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 babetê ne ev yanî Bi gorî vê vê Rojane di nav de dijîn nav de dijîn a. Hest dikin û pê diêşin û. Yani em bikin em bivin nevin yani qedera me ya divê em li ber xwe bidin yani heke diraj vî barî. Çarak din tune. Belê. Tiştek wisa di bîra te de heye? Tiştek wisa em bêjin. Carekê min pirsî mesela ana yanî meşariye yan jî proja te a te yî şexsî di mesela muzîkê de. Wek proje niha di ser asta Qamişlo wekî grûpek muzîkê me tê de kar dikin. Ma nav grûpa Arta. Navê Arta me dest pê kiriye çend li dezgehên çandiyê ku vebûne di vê dema dawê navendên ê ew ê çandî yê ku hene li Qamişlo rastî li Amûdê jî û li derna din jî. Me got di vê demê de dema ku çile hat hûn belkî we guhdar dikirinek li dervî welêt meseleyê kêmbûna nan, kêmbûna mese dîzelê vana va pirsgirêka me got wek muzîk wek muzîkjen muzîsyan em belkî nikarîbin nan peyde bikin ji gel re em tenê karîbû wek Kêfekê ji zaroka re ji mezina re evaya me bes nema bû bi rastî. Tevî 12 muzîkjen in temam amûrên kurdî ne ê ên rojavayî ne vayolîn e. Tev wê jî wekî koralekî heye ji xort û keçên ku li Qamişlo dimînin nêzî 25 Xort û keç ewana bi rengê koral bi rengê çar denga bêtir ser stranê folklorî ê çi ê deverê bin çi ê dervî deverê bin wekî din jî çend hewldan hebûn me çê kirin me pişkêş jî kirin di bi zimanê din bi zimanê ermenî bi zimanê erebî û ê asûrî û siryan jî. Lê bêtir wek taybetmendî di kurdî de em xwe pispor dibînin. Ji bo pêşkêşkirina nû ji folklor re. Tema gelek ji xort ê ê tê de ne derçûyê zanîngeha a muzîkê ne gelek amûr. Ev mebesta me yekemîn ew e Rast e di pêşkêşkirinek ji muzîkê re bi rengekî nû lê a din wekî kenekî miro çêkê. Di vê rewşa ne baş de. Yanî kêfxweşiyekê. Kêfxweşiyekê. Rehetiyekê. Erê. Bizanibin yanî em bêjin tiştekî dijî di jiyanê. Em dixwazin berfirehtir bikin bi rengekî meztir jî. Şêro di warê stranê de çi ana tiştekî nû? Stran Ji xwe ew albûma Zeviyek Evîn min nuh xilas kiriye lê niha stranekê dî jî weke niha mamoste jî got dixwazin stranek wilo piçekî kin kêf tê de hebê û rîtmeke wilo go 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 ji xwe re berê çewta bixê mesela. Stranek wilo heye projek heye dixwazim tomar bikim. Wê dirêj bike yan? Bawer ke na, na dirêj nake. Dê yanî belkî nêzîkî deh roj a. Yanî melodiya wê û derwîş û amade yî. A amade ye a. Yanî belkî deh roj a niha li stûdyoyê ye tê de kar dikin. Deh roj belkî deh roj. Ez jî amade im tê de. Amade me. Spas. Ana di vê firtonê de. Bilûr lazim e. Bilûr hewqasî pişewat e bilûr. Belkî kin dixwaze. Ana di vê firtona han dawet û qamşê çêdibin? Ya na. Dawet dibin jî lê ema bawer nakim dawet bin yani. Ema karê xwe dimeşînin jiyan divê berdewam Erê, erê. yani. Bro çêdibin, mamoste. Yani bawer nakim dawetin yani. Tenê yani saetekê û kêfa xwe ne bawer nakim Yani yani. Ema tiştekî em bibêjin ku nîşanek bi ku vayî tiştekî wisa çêbûyî. Belê. Nîşaneke din xêr bikin. Belê belê. Em bi çi bi dawî bikin kamê wisa hersî li hev bikin. Min niha yek li ber çavê min e di cengê de ma piçkî kine jî. Bêj. Fermo. Di cengê de Di cengê de kêrî çandina gulekê tên ku di sînga asoya çavên te de diçînin. Di cengê de ez kêrî çandina gulekê têm ku di sînga asoya çavên te de biçînim. Bi kêrî teqîna guleyekê tên da ku çûk bifirin, bila bifirin, ber bi jor de bila bifirin, ber bi darên bejin bilind de, em jî, em jî ber bi xaniyên jor de. Bi kêrî straneke dîlanê têm, kêrî straneke dîlanê têm û xwendina nameyên ji dûr, hestên kûr yên qedexe, yên di awiran de komkirî, Yên di bin lêvan de û yên çûyî. Ev nih bû. Di cengê de ye. Niha nih. Ne niha vê kêlî kêlî ama di cengê de ye. Yanî bêjin. Temenê belkî kine a. Mehin. Mehin a. Belê. Bi rastî şêro, bi rastî ha. Kînga tu dinivîsînî. Vêya vêya. Wilo zelal ji min re bêje. Wek wext yan çawa? Ema wext bi, nefsî bi, derûnî bi, êş bi, derd bi, kêfxweşî bi ez nizanim. Bi rastî wexta ez gelekî hêrs dibim. Mixabin yanî çaxê xemgîn im yanî. Carna jê ez hewl didim di nivîsandinê de ez xwe kêfxweş diyar bikim nikarim yanî. Ez di va wexta de yanî em wexta çaxê rojê bê yanî wek heva. Yanî wexta ez ne vala bim carna jê di ser pelek biçûk ez ê binivîsênim yan jî niha mobayl heye tê de binivîsênim êvarê ez ê serrast bikim ez ê kêm û zêde bikim yanî. Carna çê wî te nivîsandî te guh nedayê. Windakirina erê carna jê wilo çê dibe. Na na bê windakirin. Na ji xwe ne erê ez. Te ji xwe gotî wila nexweş e. Erê erê ez xwe winda dikim yanî ez xwe xwe gor dikim yanî jê. Wilo bûyî? Erê a carna wilo dibê. Nizanim yan jî carna wilo gelek cara çê dibê. Yan jî ez ê werim xweşkayî dîsa ez ê lê vegerim xweşkayî serrast bikim lê kêm û zêde bikim. Yan jî ez edbî min a ne ne bilê min. Belê. Ya ez pir kêfxweş bûm bi rastî. Ez jî gelekî kêfxweş im mamoste. Ronas qusûrê min erham te dostî ne lê ne xem e. Yanî şûna me got bera wisa muzîka ku zindî me re be em karibin wisa peywendiyekê di navbeyna helbestê û muzîkê de jî ava bikin. Em bizanin ku cêwiyê hev in ji xwe şêro be. Biguhirin. Em ê xatirê xwe bixwazin û bi hêviya ku gelek carê dijî hevdû bibînin û bi hêviya serkeftinên mezin û xewnên me gişa wisa di vê coxrafyaya ku rihê me yî û zaroktiya me yî û hebûna me yî xewnên me rojekê ji rora pêk bên û li bin sîwaneya wan xewnan dîsa jî Li ber wê strana a Şêro a ku sivikê 100% wê dîlan li ber bê. Li ber wê em dîlanekê bigirin û bi xweşî em jî wek te destpêkê jî got hemî mirovatî bê derd, bê kul, bê hesret û bê bindestî jî. Gelekî spas ji bo hatina we. Spas xweş mamoste. Helbestvanê Kurd û hunermendê Kurd Şêro Dalînî Ronas. Ez bêm çi? Muzîkjenê me, hunermendê me gelekî spas. Bînerên hêja spasiyên pir germ ji bo we jî temaşekirina we, dilê we yê xweşik û nazik û germ. Hetanî carek din em ê xatirekî germ ji we bixwazin bi navê xwe û bi navê mêvanên xwe. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin û gelekî bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.